Şer û pevçûn di navbera çekdarên Mertala Foratê bi piştevaniya Tirkiyê û çekdarên YPG'ê bi ser PYD'ê ve di roja xwe ya 23an de berdewam e. Li gorî jêderên xwecihî ji duh ve gundê Mûsako yê ser bi navçeya Raco ya Efrînê tê bombebarankirin û topbarankirin. Her wiha îro her du gundên Excêlê, Baflorê yê ser bi navçeya Cindêrsê jî tê bombebarankirin. Duh jî gundên Dêrbelot, Eşka û Heci Skender li Cendêrsê hat bombebarankirin. Her wiha duh gundên Mûsako, Hac Xelîl, Qedê li Raco tundî hat bombebarankirin. Li navçeya Şiyê jî duh gundê Xelîlê, Hac Bîlal jî hatin bombebarankirin. Li navçeya Şeran topxaneya Tirkiyê derdora gundê Kefircenê û wêstgeha avê li gundê Metîna topbaran kir. Li Bakurê Efrînê li navçeya Bilbilê gundê Şêxorzê Qestel Xedriya hate bombebarankirin û şer û pevçûn di navbera Mertala Foratê û PYD'ê de li Şêxorzê rû da. Hevdemê wan êrîşan pêla derbederiyê beref navenda bajarê Efrînê berdewam dike.